Bismillahirrahmanirrahim. Evan pîrekê got tayta li xwe dikin. Wan cilê teng, wan şalê teng gol xwe dikin. Got bi çermê wa ve, bi laşê wa ve dizeliqê weke çermekî. Ewana eynî weke ku qonimê ji kî re bavêjin. Qonima laşê xwe, mewqeyê bedena xwe ji xelkê re, ji zilaman re tavêjin. Weke navîgasyonê ye. Canlî qonima, paqê wê, çaqê wê, rehnê wê, kemaxê wê, ewretê wê, navgavê wê, hemû deverê wê dide nîşandan. Navîgasyon a erebê carna hedefê winda dike, dernaxe, lê ewan taytê pîrekê hemû devera laşê wê dide nîşandan. Navê wan tayta ji vir pê de heqa ku navgavsyon bê. Ew zilamê wan, mêrê wan a. Got ji vêya re hesiz nebe, adiz nebe, ew mêr deyyûz e û bênamûs e. Pêxember aleyhîsselatu wesselam ji van pîrekê hal were dibê a bi cil in lê rot û tazî ne. Laneta Allah Teala dibê li wa bê, dibê bêhna cenetê jî nakin. Û dibê bêhna cenetê qonaxa 500 salî ye. Yaw gelî zilama, ew çawa qebûl dikin vêya? Çawa wina rehet in namûsa we wilo vî tiştî qebûl dike? Bedena pîrekê resmen dide nîşandan. Çil ku derê ye, ku der çawa ye dide nîşandan. Navîgasyona erebê te di sikaka re, di cada re, di vir û dera dinê re te digihîne hedefê. Dibê wela hedefa te rast e yan li çep e ya. Ewan taytê pîrekê weke canlî qonimê ji zilama re dişênê hemû deverê wê li derve ye. Ew pîreka ku wa tayte li xwe kê. Bi keyfxweş dibe, bi mêzandina zilama keyfxweş dibe. Ji xwe dixwaze ku zilam bedena wê bibînin. Xetê laşê wê, coğrafiya bedena wê, fizîka bedena wê ku der çawa ye dixwazin ku zilam bibînin. Bi vê nake keyfxweş dibin. Gelê pîreka tewbe bikin. Gelê pîreka misilman tewbe bikin, tesettûr û çarşefê li xwe bikin.